Kurban berti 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 hayran berti Kuma male kumel min ra berti Xema dile xwe ra dilkê xwe gir Heta pîrokê ji dest min gir Bertî bertî kurban bertî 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 heyran bertî. Ava bira germa kelî Ava bira germa kelî Li ser peya bû Hezret Elî Ez çûm dest lingê wî kalî Got dilê we ma dinya walî Bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Êvar baş Kurdên Birûmet, êvar baş Kurdên Anatolê Navînên hêja. Bi navî Pekanê ve giştika silav dikinî û bi xêr hatin bernama Pekan TV. Îro roja pêncşemê dewyekê Adarê 2021 e. Berî ku em dest bi bernameyê xwe bikim hinek mesajê me hene em dixwazin wan mesajana ji we re pêşkeş bikin. Wek hûn dizanin ez niha ji rejî rica dikim ku ew pirtûkek pêkane weşandî bîne ser ekranê. Ez bêjim yê niha warin hevalê me rejî yê niha bîne ser Deqekê ez ji te re dûz bikim ava bû. Ha. Wek hûn dizanin Pekane du kitap weşandin. Kitaba li çepî min, gorê we jî li rastî min. Riviyê Boçbizengil kitabeka çeroka ya kurika ye. Ji hêla Şoreş Reşî ve hatiye nivîsandin. Çerok li Anadolê li Kurdistanê tê naskirîn. Bi zimanekî zelal û zimanekî ku kurik jê fêm bikin hatiye nivîsandin. Ya dudiyo jî Êl Derê Hana ji hêla Mistoyê Heco ve hatiye nivîsandin. Ya din jî yanî girîngiya vê romane vê Kitabê Zerê ku li aliyê aliyê min ê rast e, gor we aliyê çep e. Pekane sala derbas bûyî pêşbazî çêkiribû yanê yarişme çêkiribû. Di wir de va kitaba xelata yekemîn wergirt. Kitab mînak me gotî ji hêla Hezwî Mistofa hate nivîsandin. Romaneke, romaneka li ser Însanêk ji gunda bara bajara dikin çi bi serê wan te û psîkolojiyê wan çawa çawa dibe hinek behsa wê dike. Hendik jî behsa gundên Qirşehêrê dike. Va herdu kitabana pêkane weşandin. Kesê ku bixwaze va kitabana bixwaze bîstîne an jî peyde bike, dikare ji yönetimê, ji rêvebiriyê pêkane re binivîsîne ew telefon bike, bigihîje me li ser malpera me jî li ser Facebooka me dikare xwe bigihîne me, em dikarin ji wan re bişînin. Ku me va got şinda em Ji rejî rija dikim wê ew kê ser ekranê dîne. Wek hûn dizanin Pekan vê gave him li ser Facebookê him jî li ser YouTube û li ser. Yek jî li ser Twitterê weşanê dike. Ji we ji we temaşewan kesê ku li me meze dike rica dikin him li ser Facebookê bernama me parva kin da ku bigihîje pir kesa û xêrî ji we kanala me YouTubeê li ser YouTubeê Pêkan TV bibin endam da ku bigihîje ji ber ku ma bigihîje pir kesa. Em ê di navbera bername de programê de jî yek cara bên ku bername parva kin ma ji ber ku pir kes lê mezeke. Me vana gotin şinda tekane îro bernama xwe li ser serpêhatiya Ewropa yanê çeroka Ewropa û hesreta jiyana gund. Mîvanê me pêkane îro ji gundê Celebe Mehmet Yeser navekî xwe yê din bi navê din Şîxo û Fahrî Bozkurt xêrî ji we hevka hevalbendê min ku her carê bi min re programê çê dike îro mîvanê me ye hunermend birêz Necetî Gezen jî wek mîvan tevê vê bernameyê bibe. Em ê hinek behsa çeroka Ewropa bikin, em ê hinek behsa hesreta gund bikin. Ku me va got şinda ez ji rejî rica dikim ev klîpa ku bi dew şeşe dest pê dike ya ku kilama şivên dibe bîne ser ekranê bes berî Di Ez heyran ay şev xev neka xev xediyeyê Bavê min ez ê damelay merebiyeyê Ere herey lay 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 şevanay Delal canê gavlê lay ev çi qurbanay Divim peze şevên lay peze nêrey Dim ya xaşevên cî qilêrey Bişe bişo ma vê sarey Biro bişom bên yarey Ede herey lay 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 şevo noy Sal be çokê dil nezanoy. Hevalê Necatî û hunermend hêja Necatî xêr hatî. Xêr selamet spas xêr hatî. Spas xweş. Wek me gotî hevalê Necatî îro mîvanê min e ne bername pêşkeş neke yê alîkariyê me bike derê kem tê negeştinî yê alîkariyê me bike. Hevalê Necatî te gula vê kilamê na Tu jî li gund mayî qe be li gund mayî te jiyana gundî. Der min jiyana gundî de hema zarokbûnê bû yani wextê ez kurik bûm işte heta nî şeş salî heft salî ez li gund bûm feqet ez car carna diçûm gund dihatim sürekli. Heta dev çar salî. Jê şiva ez der Ewropa ketim. Ema va dengî dengî kekî Şêxo, dengî Zengile, dengî Pez, bi rastî em birnî tev tekrar em birnî gund. Pir xweş bû ez dibêm destxweş ji kekî Şêxo re. Erê yanî ez ji heta şeş heft salî li gund bûm yanî. Ê hingê em wextê zêde ewk nekinê em kekî Şêx heyînî ser ekranê em pê re sohbeta xwe dewam kinî. Rêz rejî eger kekî Şêx bîne ser ekranê. Çima ew new? Ez bêm pirsgirêkek heye. İnternet zayıf bû, çir bû. Ma ew rejî pê re ew bike em berdewam kinî bi ew kaxe. Bername nayê li gund e ne li gund e tevlî kek Şîrîn niha li gund e em hinek kek Şîr bidin naskirin navê xeyt nufûsta Mehmet Yeser e û li gund pêr tevîn Şixo çend sal in ki li Ewropa ye niha vê gave li gund e li gundî Celebê Lê kek Şixê axtêk hatiye Ewropayê dewşe salî wî bi ew keka bi hesreta dakê xwe bi hesreta gund her tim jiyan kiriye. Li ser jiyana xwe Ewropa li ser ewkê jî kilamek gotiye. Wisa hesreta dilê xwe anîne ziman. Me xwest kem pê re bernameyekê çêkin ji ber ku çêroka xê enteresan de ye. Lê ez bêjim ti hêla ewkê de pirsgirêk heye, ti hêla girêdayîne de pirsgirêkek heye. Ma rejî ew bike. Nîvane me din jî herhalde nîvane Tune ew jî çû ew jî ew bû. Bername ez bêm ji hêla ewkê de teknîkî de problem heye. Ama erê em vê klîbîk kek şixo klîbek din kişandû ji me re şandû di wir de behsa ew hesreta dilê xwe kilam anî zûnê hinek hatina xê hinek dîmen ji gund kişandine em ji recî rica dikin ma vê bîne. Xelil bana va kuşiyete ne? He. Çingin yani gur ware e gur rak bikin. None. He. Vane ama kuşiyeti rından ha. Vana kan kalın. He. Ki Bezete gizon ne? Gizo falan. Veke? He rinde. Gizo işte Ceretine ibirçi. Va? Çima? Ki He kuşiyete va ve va meskiye dobi Baş barane tane. Baran baran te jirinde. Günde birinci ne baran? Hani? Rinde. Ceretine ibirçi işte birçi tane birçi de. Erê Xudê nav baranek nav. Le zor ba ne? Baranek va hayvan birçi. Erê. Tabii. İşte erê. Xel jî xel jî celebe xel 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 xwariziyê min e. Erê ew jî ew jî mina min ji Ewropa ji Ewropa hez nekir jin vat. Erê hat işte îna ve pezexe pezexe mesiye işte berx merxe xe dirfoşe ew dike. Ê pê geçimê xe dike yani. Jî tabii şexe gendiye jî şi xeltiye rintir e yani. Erê. Vana ji kuşiye xe ne? Vaya vaya te dele va? He. Vay Vene bana ha vay dişi şuma dukule ya. Belki gurdum o belki gurda nıngra girti be. Erê bana te jî ha bana gur nêske nakin no. Ana vay va kuştey rin biya ha vaya. Erê ningê vî ningê verî miye? Erê. Nana yerinden. Tabii ki. Erê me gulê na me ew nekir û nîvanek me din heye ev nîvanê me jî ji Celebe ye. Me xwest em îro him tenkê Celebe bidin naskirin him jî du mîvanê me hebûn. Her çiqas me navê nîvanê din me nenivîsandibû lê ew jî daxil bibe. Niha eger ku înternete rê da em vî nîvanê xwe jî heyîne birêz Fahrî Bozkurt bi navekî xeydin Belengas Xerîb Belengas ez nabînim ser ekranê. Êvar baş Fahrî xêr hatî. Êvar baş. Êvar te jî baş. Ne ama. Na dengê te baş ne internetê de dîsa problemê heye. Belki dengi min rind var e, dengi we rind ne min. Dengê te rind e. Dengê te rind e. Deng te vê gave rind e. Erê. Dengi min Deng te rind e navê gave. İşte jê de zêde înan. Hinek em pirsê xwe bipirsinî tu berdewam ke yani me got me got ji Celebe Fahrî Bozkurt em dixwazin tu hinek xwe bi kurtasî bidin naskirin ji kerema xwe. Navê min Riyê Feqrî duyên bi min re ez ji Celebe me 1984 hatime vira İsveç li İsveç dijîm. Ez nêzîkî 20 sal e tam 20 sal e ez neçûm gund min şinet kiriye. Yani hesretê wê ye me pir kişand. Yani ne mîna bi telefona bi video yani min her sal kurik dişandin yani video dikişandin telefon yani pir ew ku dû ama mîna wextê ne mîna cuda ye pir Mer bin yani. Ina me bu nêzîkî 40 salî bû yani çi 37 sal. 37 sal. Wexta matnî el vê dere 25 sala hebûn, 30 sala hebûn. Me digot wow. Wext çend damiş de. Em ina Çend sala li vir maye? 24 sal binî 24 sal binî em ina 61 62 sal. Kek Fahrî ez dixwazim bipirsim te li gund tu çi qas mayî yani hingê te li wir mekteb xwend te çîş dikir berk tu hatî İsveç. Li gund yani qul li gund xwend ortaokul lise li Kulakê yani me mal girt hingê li Omera tune bû salek min şiva gî dest pê kir li Omera jî ortaokul jî lise jî ama êdî me Kulakê xwend. Yani trendeke wan hew ji gundê me min got trendeke wan hew ji gundê me tu çûn li Kulakê dixwendin ne? Min pirsan ama min. Ya me şeş sal li wir xwend ema bi rû da me tim îşê mal dikirin. Yani em diçûnî yayle dî. Şeş heft me em ê li yayle bûnî, çar pênc ma jî ma li gund bûnî. Hetanî di wê niharê de çin îşê barî dest pê dikirin yani işte êrg yani çiftçilik bênî işte terle jê şiva avînî sap saman tox gî em tê de hatin dînî yalnız zeka me hebû mala me yayle hebû Tema çing mektew teva dû cîla şivan derdê xistin pez jî bi ser me dikirin. Yani şivanê aylıkçı derdê xistin ew jî bi ser me dikirin. Yani me avînî jî pez jî işê bi rû da. Ti kesî nedigot vana kurik çaxê ji heftelê de însanî dikeve nav îş yani ez ez tengî gorê emsala xwe dereng ketmê ama yani kurikî gund wê çaxê weng bû yani. Baş çok di hêlekê de dest dafte îşê male yani. Te şivanî ji kir Fexrî? Yani ez nav mîna zimanî gundan dikime herhalde veng î rinde ne? Aa pir rinde pir rinde pir rinde. Veng rinde. Veng rinde veng rinde. Şiva tu bixêr hatî? Xêr selamet. Tenkê teknik problem çêbû me got eceba çir bû. Me tenkê tu dayî naskirin hema kem te careke din bindî naskirin. Telefonê ji min re tene ya yani ew Kem ji vir de bênê ji şîxo re ji şêxê re telefon mekin. Ji ber ku ît canlı yayine daye axtê ku telefon kir canlı yayine qut dibe. Ji ber wê em rica dikin jê re telefon mekin. Me got şixo şixo tu dengim tu wîzî? Erê. Ha. Me got şêxê Celebe ji gundî Celebe î dewşe salî hatî İsveç niha ser çend saliyek li vir e. Lê hîn kem natinî İsveç em dixwazinî axtêk tu heta dewşe salî li gund bû te li gund çi îş dikir te çi dikir? Wala ez meseleke min ê melimî kîmek heye. No mektebê tam paş malê me de zanî. Ez jî Tirki Tirki pir nizanime yani çat pat zan narme mektebê da. Hîn neçû mektebê yani. Niha Erê. Erê dengê te tê deng dengê te devam ke şixo. Erê ez jî di hewlê mektebê de topeke min e ez topê dilizime yani veng derde dexime gev ninga gev elkê dilizime bi tenê yani mekteb jî qapal ne yani tabi. Hema me zerde ve ji hev bê mektebê yani ji hev bine. Me ez kir me ke ka yekî bi gozlika dirêj e çenteyê destê go go çocuk go merhaba min jî go merhaba. Dengê min tê ve ne? Şixo dengê tê em ji ekranê daketnî sewek tu deng ke axtêk tiştek bû em ê xebte gînî. Tamam. Go merhaba, min go merhaba. Go senin adın ne? Min go adım Şixo. Go ne? Min go Şixo. Go böyle bir isim, ol, isim olur mu? Ez tabi nizanime. Me ez kirî ji min tiştekî anlamış neke go sen beni muhtarın evine götürür müsün? Min go götürürüm. Tabi muhtar jî malê xwe tam li ortê gund e, em li kelekê Muhtarê me jî tabi koraxe ye. Navxe koraxe yani. Ez se çar metro ez di ber merg terme topê xwe hem lerde dexim hem terme merg pê min tê. Ez çûm malê muxtêr min çin qapı vekir tek qet min içeri. Muxtêr got şixi xarice got bi xêr hatî. Min got bi xêr selamet kurmanc got tabi. Merg ji heyî pê min ket içeri. Go şigo vakiye mi go wala nizam mi go vay bu muhtar ne bine götür mi ji aynı bira. Endi muhtar rol merhaba kir. Go ez melim olarak hatime bir gündî. Ev ji bo tamam hoş geldin falan bere go. Go peki muhtar go bu çocuğun ismi ne? Go Şigo. Muhtar go zani. Herkes go, melim go ya öyle bir isim olamaz yani. Çünkü böyle bir isim yok. Ya go sen beni sen bana mı öğreteceksin go muhtar go zani? Bu çocuğun ismi Şigo. Evet. Neyse tabi muhtar xel güvenmiş de ya. Meskir melim alamış ne ki kitaba deftera gönder kız. Da berhem vakir vakir vakir. Resul Resuloğlu Mehmet go. Me gola şu go navita ne şirbiye? Ma çuma. Go navita Mehmet biye. Zani? Evet. Yani de şuna nav min nave xew kir yani nave min Mehmet biye yani. Hatta lodere kir. Muhtar şu lodere. Dikin net zanik navita Mehmet e. Erê, erê. Yani demek ki şu de Türkiye'de xe X harfi tune ya. Mane demek ki kabul nekirne. Peki va şiğa şiğo ji tu alaqa xwe dîn jî heye kek şo. Na. Yani ez malbat gemê heye navî xe ez bi şiğekî gund me nav kirime. İbrahim Çük jî İbrahim me İbrahim nav kirine. Vana Meriye Belengazin tabi. Şir Mesuse, İbrahim Mesuse. Yani bana em van nav kirinî. Usuviye işte ben nav kirin yani. Yani Kek şiğo pir hevalê ji te re mesaj diçine bom tî navnî kem şûnî te pê nî pir hevalê hem ji qulakê de ji gund de ji vê dere de silava tişine ez dizanim me tu ji ahîrê teknîke de tenkê zehmet e problem ama kem dîsa ji te re bînî em di vê navbera de ji we giyo rica dikinî programa parva kin ma bi gece pir kesa wek me gotî kek şêrî çel sal li Ewropayê lê tim bi hesreta gund jiyan kiriye axtêk me got hîn dewşe salî wî ya têvira ama sadece ji me re çêrokim elim kat kir lê jê bi şinda te li gund çîş kir şo. Wala jê şinda işte heywana me hebûn yani berx merxa me hebûn. Beza yani wel pez mest kir. Erê. Bereke. Erê. Tabii endel Resul ba min jî duwa salna da çû Avrupa. Yani iş tune guş tune ew. Öylesine derketin yani nizan her ne kuj iş rast kere şune yani derketin şune. Qewla me çûn yani. Qewla me çûne. İşte hani li Almanya mana, hani li Danimarka mana, hani vana ji derbasî İsveç bûne. Li İsveç maye. Hin paşe endel ji min re hekî davetî kişandibû. Ez pê herim Avrupa yani. Hem jî yê bi trene herinê ji İstanbulê de Sirkeciye de. Salê me jî tabii ya me tamam nüfus dan me tamam kiriye kiriye. Em trene niştinê seçar hevala me gunê bilux jî hebû. Polisi Avusturya gor ku Medine. Go pere bîtune tiştî bîtune go vay here ku. Hîn kurke. Her hîn kurke ji tabii. Eval me merkî me gunê bilux derket yani wî jî pere ser bû. Pere pere nimandin go işte va pere min wî ne go em ê tevev terî. Em ê tevev işte em ê bixwînê dil. Wî wen ez xelas kirim yani ji wê derê. Neyse min ji tirane dîn. Şixo tevê navbere de Süleyman Înap hevalê me din Aslan Alaaddin Aslan boğa û ji te re silav xeyane ew piçûk pak jî te ew tî niha li kû şixo niha li gund e li Celebe em ê war nîve ew çêroka jî tabii enteresan te. Silav min ji wan re bêje. Heval pirê dinivîsin belkî tu navîne ama em şûnê te bênî. Heval Necatî te jî govê din me pirs kir te got ez li gund pir nemame. Yan wextêk veng ew te kek şîx nas kir te dî te çing hat? Ya kek şêx gerçekten yani hem Avrupayı hem jî gundiye yani her du kişilik her du şahsiyet jî li ser xwe paristiye bo ve ez pir kêfxweş im min nas kir kek şêxo. Yani il Avrupa'ya yaşamıştı dijî ama aynı zamanda tere gund têye aynı gund reçberî dike. Gundê xwe bîr nekiriye qîmetê dide gundî xwe şivana xwe hene Meriyê xeyane ji wan ji wana re îşî diye, îş ku cî ji wana re diye. Yani vana tiştekî pir pir mezin in. Eger her kesik gorê xwe gorê xwe tiştî ven bike em ê îlîşkiyê me yê gund ê în pir siqe bin, ê în pir saxlam bin. Bo vê ez kak Şêxo gerçekten pîroz dikim. Îna jî li gund e vê avînê işte avîn jî yani bar jî nêzik dibe zivistan lor derbas kir. Çiştî pir rind e yani zobê xwe vêtê xwe malê xwe rûtene tere tere bayira tere çiya bayira tere nav pez yani wî dengî tabiyatê got dide ser wî dengî tabiyatê Vana her çiqas Norveçê jî hene bila yani Norveçê jî memleketkî pir piyaxşixe ama gundî însên coğrafîk însan jî hatî bambaşka ye bo wê ez jî pir kêfxweş im ku min kek Şêxo nas kiriye û şexsiyetê wî nas kiriye. Erê. Spas dikirî na Necetê me vana gotin te va şornakî gotim şinda em ê ji te hunermendekî hîngê kilameka Anadolê navîn yê ku yeka ku veng em me gund bîne ji te bixwazin hîngê. Er ez kerem dibînim ama îro ek serî em ez dîm em gup ser kek Şêxo dinê kek bi feqrî dinî ma ewna ji me re bên ema ez ji we xwestî ez strankê bêm ma jê şive em dest pê Kerem bike. Gundî hember gundî me ye qe ku tune sed mal heye. Gundî hember gundî me ye Qe ku tune sed mal heye. Gundek qîzbok tê da tune ew gunda jî xerabe ye. Gundek qîzbok tê da tune ew gunda jî xerabe ye. Way li min e, way li min e, zeriya min te ji pez xwe dane. Way li min e, way li min e, zeriya min te ji pez xwe dane. Hatim zeriye birevînim, Pêşî ketiye zivistanê. Hatim zeriye birevînim pêşî ketiye zivistanê. Ez ji dersên wê da te me qorî zera yek jî keme. Ez ji dersên wê da te me Qorî zera û yek jî keme. Karê xwe de kes nizane ew nesîbî canê ke ye. Karê xwe de kes nizane ew nesîbî canê ke ye. Way li min e, way li min e, zeriya min te ji pez xwe dane. Way li min e, way li min e, zeriya min te ji pez xwe dane. Hatim zeriye birevînin Pêşî ketiye zivistanê. Hatim zeriye birevînim pêşî ketiye zivistanê. Wî. Saeta te xweş be hevalê Necatî. Spas, spas. Wallahî te te dîsa veng yani bira gund yani demek xwest birevîne pêşî kete zivistanê nerivande. Erê. Zivistan bû her derkî tê girtin. Bivandin bivandin gir. Ya kak şo tu hatî İsveç tu dewşe salî wî yani İsveç hingê te çing hat te çing ew tu ji gund hatî tu ben pir mir neçû bajarê ji ba maxtêk tu hatî İsveç. Ez roka gatimê donlara re ez şum ketime fabrike. Aa te îş dî hemen yani. Erê. Ha. Ketime fabrike tabi iş giran e yani ev bû. Endil bû me qaynaqçı li wê derê da me qaynax dikir. Sebte ez ber me qurse me tengs qaynaxê kir şunda ez rakirme kendi bande. Dört çarpmış bû. Me me devam kir yani. Niha te got ez ez dewşe ser me zatim dora din re tu çûyî fabrika çû çûyî Volvo çalışmış bû hingê. Volvo. Peki te bîra gund kir şiva hingê? Wala tabii ki yani na tu çûyî yani memleketekî zimê nizanî. Yani her tişt xeyr değişik e. Reng bile değişik e yani zanî yani reng bile değişik e. Tu di nav da yani mina noqtekê xwe dikî yani zanî. Yani dîqatê însanê ser te yani tu ji wê jî yani tabii ew tu yani tabii rahatsız bû yani çünkü Tesir yani tesirê ser te dike tevî. Yani aslında yani ne yani hez dikine yani hez dikirin yani mesela ji min. E ama zaman tu ne bêre denkim. Yani ev tu ne bêre denkim. Yani ew işte tensi zor du. Hmm. Vay ew kê tê mereqê tê gund, hesretê tê gund ji hingê pêl vada tê ne? Ez melim ki günü me hebû me ez hîn işte bi çukuru da yani min büro gotibiye ez gir bûm ez jî çiftlik xebek me. Hmm. Paş hat min re ez dîm ya got te te çukuru da te ber gotiye min ji xerê wele sine min gotiye ey ji xerê tê kurkeke gotiye ma bê erma. Dê te çend çay kir heyna wan te aynı heka te xasî te kir yani. Yani te xwasteka xwe anî şûnê. Ya min yani min boy vekir min digo yani ez bi öncü bim ez bi pêş yani bi pêş kevim yani Ez xwe pêşiyê dim. pêşiyê dim ma paşî pê me ware. Hmm. Ya ama kesî ne yani ne. Erê. Yani tabi em ê ser wê deng kinî ke em vegerinî axtêk te bîra gund dikir tu işte dewşe sal û te bîra dakê xwe dikir li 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 Göteborg hingê rû çing derbas bû yani bavkê te li ba te me işte terî fabrîqê te yî çima ben yani gund pir pir ta te bîra te te pir hesret dikişand te bîra daka xwe dikir te bîra gund dikir bi te çing te hatî hingê. Wala yani min bîra darê gundî xec dikir yani zanî. Min bîra yani her tiştî dikir. Zanî. Yani minak mesela tu çuşkekê bigire ta aynı böyle kuzey kuzey bûz deniz berde. Her ku yani her ku. Çir bike. Na naberê li erdê me dimanî ben orman keye ben penskî ben bilind e rêka yaya yani paya pê herin yani yürüyüş e evkê. Ez burada dikiştim tabi bixe bixe yani yani min düşünmüştüm pa çir bû ez çima Ez kudere mi? Kudere kudere. Çünkü tu korkakî yani tu ji nav neydere zanî. Paşê yekî Tirk ji eskeriyê wexta ku Deniz gelmiş wan va yê rivî hatiye Norveç yekî solcu bû ji İzmirê bû. Büyük em tanışmış bûnê. Wî ji me kir ez darayîşekê da me kitab didana min zanî. Kitab didana min digot ji xwe bixwîne te vana te va kitabana yani te rehet bizanî. Hewnê te ware. Erê, erê. Tabii min her dixwand min ji va kitabana hez kir zanî. Dixwand, dixwand, dixwand. Erê. Wa kitabana tenskî din û xwe min tensin vekirine belkî. Ez vê care dadanmişe kütüphane bûm. Evvela min yani tu newin tabi gavan newin tu çir bikî. Ez dir ez belkî bûme müşteriye kütüphane. Me tu çir wê derê kitaba Yaşar Kemal, Orhan Kemal yani va kitabana min tanîn min hema teva dikir, hema teva dikir. Vê carê min kitabê din dixwastin. Tanîn yani wa kitabê yani kütüphane tanîn ji min re. Wa kitabana tensiyê tabii hevalê me jî wî jî ji min re kitab tanîn. Wa kitabana tensiyê min ez rehet bûm yani. Belki. Fakat min gundê xwe esil bîr nekiriye. Ego min gundê xwe bîr nekirî qet. Tu axtê tu li Göteborg wî weng te bîra got kir, te bîra dakê xwe kir. Tabi em ê tu zanî ama vane hevalek li me mes dikin ê nizane ke em ji bo wan bênî. Te Kilamekî gotî him li ser daka xwe, him li ser hesretê, li ser gund. Atî dewşe sal û yani di vir de zanî çi heye yani yekî dewşe salî zimanekî yani zimanî xwe rind dizane pê kilama te yê kulturekê tê de heye, çendekê tê de heye. Va jî bi serê xwe tiştekî din e yani ji ber ku îro nizam însanek dewhey salî ev şibikekî weng bawa şertana li qurbetiyê bîra gund bike, bîra dakê xwe bike, bîra jiyana gund bike û vê jî bi kilamekê bîne ser zimên. Hingê ji me re behsa vê bike, paşê jî em ji te rica dikinî wê kilame bê. Na wî zemanî tabii telefon tune bû. Telefon tune bû yani. Pir zor yani ta î kirî here ta li postane xulekê işte merkezê Göteborg telefon bike ancak veng be yani veng be yani zanî ew jî imkansız e. Me mektup yazmış dikirin mektubê me jî se hefte da digeştin gund. Wana yazmış diye wan jî du hefte se hefte da datin. Tabii yani ben devam kir yani belki. Ben kir ben devam kir. Wê kelimê dixwazine ji kak Şêxo. Yani tu hinek çerokê kilamê ji bî jê bişinda kilamê bî a rind e. Erê. Tabii merkî tabii merkî acî xebû yani evkê xebû yani tabii yani ne di qefesekê de zanî tu di qefesekê de yî. Tu tu tiştekî nakî te ancak çi bikî te ancak kilamekê bisê te xwe pê tensê rehet bikî yani te xwe pê tensê altmış kî nêmene. Yani te bîkî ya eşê kilamekê bê ma yani yê tişî çîzkî xwe ez belo kim yani. Hani işte Erê. Em cî şatnî tabi Resûl ba min çarşiyê de hat ez ji hatime mal. Ez hat tabi tene me mal. Kes tune yani. Erê teyba tamî kevne bû li derê. Yani bana kevne ben bere de band dikirne yani Kılam stran ya tê de hekti. Ev temê ben hebû. Ez ji rûniştim. Tabii ne mektubê ne ne xeber tune, tiştek tune. Erê ez rûniştim. Sanki sanki yani merkî her tiştî xewenda ke. Her tiştî xewenda ke. Yani Te got çi? Min kolama go vê carê jî min tabî min çend kes vê ez golê din me duê re beraber resoy ba min ketê şerê. Wî ji golê na hongir hongir girî. Zanî hangir hangir gerî. Vêce vêce ez ez pê girîm zanî. Erê hat behs ji min re bir. Ev kir yani. Teselli kir yani. Emina teselli kir tabi endil go ya go can kesmiş me eme heta du se çar sal em biş eme çarpış bini eme paşê eme tabi vernim. Eme tam para kazanmış ki ner. Evet. Emin emin terin işte. Emin ter. E işte hevalê me pir vê klabê dixwazire. Erê. İşte daxwaz dikinî tu vê klamê bî tengî deng xwe jî bilind bike. Ha deng rind e. Rind e ha. Erê. Lele ya deniz xorta Ez ve vela tişt gibi Sergiri mektebe ruy nezemeşim nezemeşim Devin vaçen solenle xeribiye mey جبر بحسرتي زين خوشم Lele ngabale mele Giştek çok olay Lele ngabale Yemele Giştek çok olay Nangor koşarı Di bala olay Nangor koşarı Di yerma olay Demo yo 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 Oy hasretey Men bela Lele şevhemete kahebtadiyey Lele şevhemete kahebtadiyey Torun işte ne berberiye Torun işte ne berberiye Dere oy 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 hasret ey em belabuni Ay ay ay. Bas saata te xweş sewta te xweş be. Sewta te xweş be. Belengaz xweş tiştekî bî ez belengaz bî newkê dengê me tu zî belengaz. Cemidî. Cemidî erê ya tu dewşe salû te bîra girê mektebê kir. Dengê me. Girê mektebê jî tam lêrê malê me ye. Ha. Erê devamlı em hel dikişin wê dere işte zivistanî em gî top dibûnî aval pir bûnî. Her bijî, her bijî, her bijî. Erê li berf dibarî em li ser leylona meşxera rûdiniştinî me xejor de kûz kir heta jêr. Bêcer cuma de here jor cuma were. Yani ben ev Ez kurik erkê bêm li ser opî reso yani bavkî şire rehmetî ve negoya işte du sala şiv em ê hernî sê sala şiv em ê hernî Erê. Erê deng Tüzünü devam ke Fari. Ê dicem de herhalde dicem. Na na tu deng kek Faxri. Devam dike em ê te tûzinî Faxri. Tu ew kê Ew jî tiji bû, ew jî tiji bû. Min got ew kê yani ekran me görî tiştine tu devam ke. Na na duygulandı duygulandı. Ew jî tiji bû, ew jî tiji bû. Em hingê ver bikinî. Erê yani tabi ji insanek li welat ji gund dûr ketî, dûr mayî helbet zor e. Gurbetî tiştekî pir ecayîb e. Ma kak belengaz devam bike. Eğer ko de deng tune. Faxrê deng me tu jî. Erê tu zeh çi. Şo yani va klama te divê çaxa de go tu çiqas li İsveç mayî? Ez sê sala şunda ez hatime İznê. Min ez lo bi otobüse li Omera peya bûm. Min yekî gund me dî. Navî xe milike milkê milî milkî gare do jin em ciran hevê hewlê ne hewş êne baxçanî me ba serê avê me deda me bi avê milik me deda yani Tabi ez tenzî şer bûm yani min ez şer bûm yani keda min avê milik li erdê petrol me dî ez çûm sarim şevî bû girî Pêça. Merg merg heyret ba. Ab ab min rot şeriki, ab min rot dirin, ab min rot şer. Em donum şenişt ez hêlê vî rûniştim. Vî çiye gotiye, bijinkê here gotiye, wele were were gotiye. Va lake mede yene, dakê mede ya. Va lake mede din dînê hingcî şiwar şixes baxil biye. Çi Avrupa faqil biye? Na hasretiye yani be hasretiye kaza bir şartan diye. Erê. Rast e. Erê. Ari hatta çıkma jav bir mavuk bikra. Fari deng me tûzî. Dengî me tê Fari. Pir hendik qut qut. Hendik tê, hendik tê. Erê tu Devam ke kirik tiştekî dibî em tu vê ew kê xe devam ke Na tam cemilî. Em ê not te tewzûn em ê te tewzûn tu devam ke. Erê dengê te jin tê. Te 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 de. Tu deng ki deng ki. Erê Hemreş kılamekê bê de çikê ew ki çikê deng ew biyo me jê ew bikira bixwasta ama deng problemê heye. Erê Azadî Azadî Xemgîn li dere mesaj ki Tirkî nivisandî baya etkileyici diyor. Adaletin, özgürlüğün olmadığı bir ülkede vatandaşlarımızın hasreti sona ermiyor. Sadece ben Kürdüm diyen insanlarımızı kendi memleketlerinden uzaklaştırmak acısını insanlarımızın acısını insanlarımız bir ömür yaşıyor. Mixabin Erê. mixabin. Mixabin yani. Ew kî Kurdoyî pirs dike te şixoyî ji ku derê me me nivîsand Kurdo demek tê neçû Kurdo hiç celebe celebe. Hem rokî Kurdo jî nîvan bikinî. Hevalên Neco erê. Erê. Şixo va te got ez ê rokê ez çûme gund ez ê yani li gund jiyana gund bikime ez ê çîftlikeke xwe vekime. Bom te ser xweşî va jî ew kir anî şûne te va daxwaza xwe anî şûne. Erê. Tu tengê ji me re behsa wê bikî? Erê li vir Süleyman İnan jî nivisandî gotiye. Kak Şêxo li maleke malbateke Êzîdiyê jî mes dike. Xwenîkî ji wana re diye kirina xwenîkî li wana jî geçimê wana jî dike. Bû wê te pîroz dike. Meseleke min wan jî heye ez kurd ez ê wê jî denkim mana. Erê kerem. Vê ailê min kurd ê Êzîdî. Yani sifte tu qalê ewkê xe bikî tu vegerî gund te pez sand te yani Bi kurmancê me tên te çipşirê kir, te te reçberi kir. Yani behsa bikî. Vê navbera de hevalek hatiye em giyo silav dikinî em dibînî hûn ê him mesajê tişîne belkî em tek tek silavê nadî ve em ê we giştika dibînî dixwînî hûn gî careke di bixêr hatin. Em ji we daxwaz dikin ji kerema xwe bername parva kin ma bigêje pir kesa tabî va meselê çêrokê şixo hesreta gund û jiyana Ewropa yek sale me da belkî vê mesele hinek pê ew bibin ama va neslî genc jî ma bizane yani însanek lewê wextê hatî Çi hatine serê, çing çima hesreta gund derbas dikine. Belkî ji wan re tiştekî xerîb be. Yani ev jî terine gund te yêne panzer şinde te yê de kimenî ew kê kimenî memleket xe têne yana Danimarka, İsveç, li ku derê te mene xersê. Ama ji bo me tiştekî din e. Kerem ke şiva em dirêj nekim ez. Ez tabii ez hatim gund me mes kir yani Mînak sankî ben bîstegek heye genc gî dixwaze here Ewropa. Anî min ev sezmiş kir. Min ji got yanî merê li vir jî çalışmış be zanî merê li gund xeş jî îşa bike yanî île çima île here Ewropa pêre. Ekserîtî bêj tenskê yanî baskı da min yanî mînak pê Yani xev feda ke ama insani din ma xelas ke yani min tani ve yani zani. Ez rokê çûm ortê gund gundê me perq heye li rûniştum. Ev pir bûn yani insan pir bûn. Mezin çûkî hebûn. Min ji got mo min dil heye mo ez li vê celebê çi dike xebek. Giyo van li min ez kir, çav li min ez kirin. Yekî li got ya got tu li Ewropa mezin bûyî. Te pez nedî, te şivanî nekiriye, te tişkî nizanî, tu vî işî çim bikî? Anê va işa nê qole ben zanî. A bê şore ez kirime rê. Bê şore ez ez çax evkê kirime. Bê rê çiftî kirim zanî. Yani min got ma yani insanî me bizane ki yani tiştekî zor tune. Te xas şona te bikî. Ne mene? Tabii. Te xas te bikî. Ekem ji Farî Gulê niko deng me tûze navê zekirin tiştekî bê em jê şina devam kinî şivo. Evet. Farî deng me tûzî. Na ez Reso wexta gotî di se sal em bişoxin em her vegerin gund. Paşe çend sal derbas bûn tiyê heştî şeşa hesab ke eva şixo ma hesab ke heta heştî şeşa çend sal li wir bûn. Pênc. 35 sala li wir bûne na na ber wê ber wê. Ha ber wê. Çend sal bûn şixo? Heştî şeşa. Resoy ba min şê şeşa çû. Şê şeş demek dev heşt sal in. Dev heşt sala şiva em hatnî em ketnî Volvo hîn pî Reso ez na vegerme her me motor xebîstîn me. Tam jî ew bû teqewît bû yani emekli bû çû motorekî xesan yani tam kirut emê mîna şixe tame de ew jî ew bû. Emre xwe pê nekişte. New. Du sala. Du sala emekli ya. Rahmet. Eh. Yani wî jî wî jî eynî di dil de hebû zanî. Eynî got tiştî dilî şixe de eynî dilî wî de jî hebû. Yani şixe em qaynaqçı bûnî beraber dişixlinî. Vana bas bas bi me re digotin yani. Kilam nexey digotin ha. Erê. Berx giran giran berx kilam digotin yani. Erê. Rêz Farî dengê te rind nare ne navê gavê rind e hevalê ji te kilamekê dixwazine te şibikî ji me re kilamekê bî. Te şibikî yanê ez dizanim te bî tu ji heqê te dere ema em ji te daxwaz dikinî. Eger misal İnşallah tu qeza bela nake telefon. Ew namgavê dînî gotiye wextê tam mekteb teva dûn cîla şivan derdê xistin ew jî ew îşa jî bi me dikirin. Hînge bi rû me de hevalekî Şêxvizin hebû ji dîp de de navê xwe Omer bû. Ew jî yani him eynî mîna me him çiftçi bû him bi me re diçû pêz. Yani him îşê mal dikirin him bi me re bêvarî jî em diçûn pêz. İşte me kilam diste kilama ke bizinî zûyî hikir. Yani va kilama li wa derne me hîn tê gotinî. Eğer müsaade te zûye bîme. Kerem kerem. Dil me girin dilaciye, dil me girin dilaciye, songi dila bi sanciye, derdi dila bi sanciye. Çume hevde savciye, çume hevde de savciye, ve dil girtin de sucniye, ve dil girtin de sucniye. Hawar ne çu kirdi, dest düşman şakirdi. Hawar ne çu dost düşman şakirdi. Hop ne medet ne me maçı kerim çavu deme. Ne min dana ne min xırzaydı bazara ne min xırzaydı bazara. Lê dikerim intizara, lê dikerim intizara, intizara kelê, intizara kelê dikim, xêr nebînê ji canê te, xêr nebînê ji canê te. Nemim dane bağlar başı, nemim dane bağlar başı, Dagini ve kızılbaşı, dagini ve kızılbaşı. Kiçe dişi bilavişi, kiçe dişi bilavişi. Radizekim raydı haşi, navizekim raydı haşi. Bak az bas az. Spas, sawta te xweş. Vallahi rastî jî tiştek ew ke yanê te Şêxbizinkî ho kir û te va kolama ho kiri. Êwa zimanê wan ji min e me eyn sî. Oğlum aynı ben berber pez me hükür, me ji Ömer hükür. Te ji Ömer hükür. Ha, valla sawta te xweş be. Ömer, Ömer ez Hevalê Osman Yalnız kilama sıft te min bi Kurdî, bi Kurmancî hükürî em çûn okul bîre yani em ecer sala sıft em çûn lekê em li wir çûnî qewî bi pismamî xeve beraber îngê em çûnî helqê wî kurkê wa gunde me yani mezin me ya du sê sala ji me mestir ewna diçûn işte em jî vêre çûnî bir dim hatibûn ji gundî û me ji Gordolê yani Sêfka. Yekî ji Rihê bû Urfa, yek jî ji Amedê bû Diyarbakir. Ji wana înge kilam got, kilama min sifte hukirî min li wir hukirin. Ew kilama jî dilo ez bimirim dilo havar li vê biharê. Ew kilama bû yani. Me kilama sifte bi kurmancı min hukirî gotî esas ew bû. Muhammed Şêxo. Erê. Ey wallahi sewta te xweş va dengê te TRT em tenkî têkev naber ew biknî yani nava jiyanek farî dibe vayek kek şivo dibe jiyana me li Anadolî kem hendik zêde pir. Vaya bû veng bû. Paşê Ewropa derket em gihatnê Ewropa. Em vegernê ser kek Şixo mesela tê ku te hatî gund te pes sand te rençberi kir te go merik mir gotî tu şinakî tu nizanî te jê pişinda dest pê kir. Erê, erê. Ê te te çû pes sand te çi kir te Min nedizan tabî yanî ez min nedizanî feqet min got ez ê vê gav bi gav bikim yanî gav bi gav herim. Mo yekten ne yanî zanî. Ez çûma pazarê Qureke min min seyîsek sand. Yani seyîs karekî nêr sand. Min ayna anî ez xizmetê dikime tabî. Yani temel temel dîn me zanî temel dîn me. Ji şinda min espek san canîkî rin. Ji şinda jî me du cewre qangal sandin anî. Du cewre anî. Erê vana min min îzna min teva bû ez vana çirkim çirkim min yekî gund me min ew kir min Min maşa wî dayê, min gote ben ben xizmeta van kî. Heta ez salê din hatim. Me ben dest pê kir. Yavaş yavaş yani dil hem hû dikime tabi ister istemez jî bere bere tabi pir duye yani tanî. Paşê yani dil ek bi min re gotinî tu şuna kî Wala enda wana hatin ev kirin. Dest piştê min xistin yani go. Bibure yani te gerçekten te go yani serket yani. Serket yani. Evet. Ben şu yani. Yani li na li memleket me insanê yani pir merê din rêçberiyê nakine, pês xwedî nakine. İşte wexta tu li gund wexta em li gund hûnî her gundekî de 15 ker pezê xwe hewin niha tabi tune du sê kin te jê pişinda te pez san te çir kir te çing dewam kir. Wala me pez sand me pez sand tabi her terim te me yani pez me mes kirî ji min re nabe çünkü Kontrola min tune. Çi ez hîn bala li Avrupa girêda me zanî. Pir li bir name. Me te me du ma dime me terme yanî ma ki du ma. Her term dem jî tabî wenda duye. Berx kilor wenda duye. Mî kilor wenda duye. Yani şerjê dikin henê ji xere dixwine jî yani wenda dike. Min nêzîkî 15 20 şivan min görîn yanî nê salan bû. Paşê aileka Diyarbakırlı me bir da ber. Tabi ez hîn vana jî tabi nirin nizame meske berxê min dimirine. Ê şercê nakine. E bere şercê dikin vana şercê nakine. Min ji bo min xêrê şercê nakine. Wala em şercê kinî got te yanlış anlamışkî. Got Me gotê ma bimire em tu şorê nîn xeyenê. Çünkü yani ne ma ne tu ne ki ve sevê ku bixwendiyê ve şerî. Menê yê got ha mo me tam merê xê dîn endir. Tam ne salan nê na li ba min in. Heywana wan jî yene na yani aynı. Min me war got ki sade mayişê li ba me rûda ma wan jî gerbin yani ma wan jî ekbin. İş ku ji xwe pixej bikin. Erê. Ana heywana wan jî yene em jî yene. Anaya min yem nakine wan jî birçî bin ne yani mecbur lê mesiye. Ne wene. Niha yani ew jî enî mînata xudan terekene û xudan mangene. Erê, aynen. Aynen tabi me yani yani felsefe me da yani çünkü yani ê weng ê weng dixwaze yani Parvakirine. Ha, yani belki de ez kabul nakim yani insan ki ben sib mayış diye temez ki olmaz. Nava yani. Ez ve kabul nakim yani. Yani tu naxwazî ma klasîk tu axayî ev jî çiftçiyê me. Ez yek edim bê Bê. Rokê yek hate çiftlige em jî seçar merinê rûniştinê. Meske meske goya. Patrona bira kiye? İşçi min ro got wazim. Erê wazim. Wêre kir. Tabii ce ev jina nate der. Ve cere ez sar dikirim. Yani na ez wextê nav wan de çalışmıştım aynı kince wan li min jî ez ji aynı wan dişxulme zanî. Yani yani asla ez nakim ez termê der nan xwe dixwime ez qayê xwe bixwe dişom qayê xwe bixwe dişom باز ez şive dikelim ez ji wan dikelim em teve bidixwinî yani kolektif hevkamê yani yaşam heye yani em beraber ew nam ew malbatî Diyarbakirî nal hal el bate ne ne bate erê erê Kur xejim yıl Hatun bir dere se kulkevan jeron du kaşe xeb buna buk işte loka kaya ya Law ji İstanbul'a yani aylar duşxule ama yani bir xeyli vê Van Necati من نه ما go şixoj go te ji go ama em işte klama kırdın ew bikin yoksa tiştek tu lê zêde bikî tiştek bî he berî we. Na yani ez dixwazim ma nîvan în zêde ma nîvan strana bêjin. Erê farî xersê me farî bî. Erê strana xwe pir xweş hene. Bazı komê me de sohbet grup ki ne ya bazı tu em pir pê kêfxweş dûnî. Ew narî te bahsa hake kir kek Fexrî ve ve tu çûne pez ve çirt kirî ve ben sirê ve tu dan ev di cikî te tu gotî cikî yîdin tu gotî ew mesela ke veng ew ser wext tu çûne pez ve tu gotine. Nizam ev tê bîra te ew kerema. Deng tune. Deng hat ki Sêca min fam nekir ki ez dengkirinê dengî Ehmed hîn ew te hîn hîn tengî zêde. Te ve berê te qal kirî te gotiye em tu çûn ber pêz me klam taftine ber hev di me tu gotine. Erê. Ew nati bîra te. Ew ki Ben Cengiz Bixine istersen Necati abi. Kijan kijan klam ez nizanim der na. Le bu bu kaçık rivandine bilmem çi bû çi te ben mina mesele ki tu kale te kale mina mesele ki kat dikir. Tam nati bîra te. Tam nati bîra min jî em mesajê kek Yani destan bu çi bû? Er wek destan bû. Er erê. Em istersen klamı evki yazıyı Yani Osman wexta ber te me bo Merva Devam kafari. Dengê qut qut tê çima ber tê me me pir klam digotin ama carna eger ki dengî me demekî negiştî yaylê xerê sıra me pestîna yayleciyê digot çima we îro klam nestiran. Yani ew jî alışmış bûne klamê min Omer. Başka ben yani çol boşa yani mina stadyumekî deng dengî varê pir ew derdikeve xweşî derdikeve. Er er. Ê wen bûye. Yalnız ê tu duyî ki rivandin ne yani destana ke kal pîre me bi me re digotî heye. Erê. Xortekî zewcî xort zewcî rokê duriye tene mal maye yani işte şagirde ya jî qezî duriye tene maye ji şiva bi qaynî xeva tê çine qezencê. Vana çine dûr yani gurbetiye lê dene zavê ecerî li berxe dide işte qezence bike vegere welatî xwe memleketî xwe Cunova. Tabi î wextê dostu î duê xeber jî te tu indi vegerinî lê qoyîn tişt tu pere negirtine tiştek negirtiye ê duê em henî qoyînî bire ve dê bixe bixe dê yani ez çin ez jî çin destpor şerme gund. Zavê ecerî î tişt nêgiyandina hevdi xerclik diye şênî şaye ama qayînî xeninge. Ay naçe difikire î dê nêzke gund dun yani memleketî xe dun î dê tu qezencê xe bi min re parkî. Ya dê ez çin te re parkim te tu taxe te bi turiyê berdişiyê te gî xerc kir tiştek nîşt tu nayî jî tî dê ez bê te ve parkim yani vaya neheqî yani tu çin ê êmegê min ji dest min bigirî. Bêje dê dê hîn ew de minaqeşê ser de dê ênge tu gî dêrese. Tu giştikê bidî. İşte wê zamanî lê dere îqayîn jî yani ê zave ecerî destî xey ra nake. Vê cere vay jinişka ve lê dexe zava ger dike. Pere ji dest digire, pere wî giyaş saytine. Î tam tere di ser re dadiste wê anê Babriskê radoye. Babriskê wa dernê me bi rind bizanin. Babriskê. Babriskê radoye toz duman mana. Erê. Vêre Tirki dên hortum. Hortum yani. Hortum. Ama bajî hortume ew kê talase ew Talase çole. Çole. Ha. Vê cere dê meske min mekuje. Va talas Babriskê hana A şahidiyê bike kî te va te ez kuştim. Yani mewî kî a venda bibe. Dê ha vena bi dengekî qerf jî ew dike lê dexe dikuje. Tayî darbê paşê jî lê dexe zavê ecer dikuje. Lewr jî dike herde tere. Tabii vir de de millet pirs dike dê ka işte falan kes çir bû boy zavê ecer. Wala dê işte ben ben men min got em hernî got tu here ez ê warim ama not. Lê derewê lê dere duye leblem me got kiriya mal me zeciyê. Vê anê Xwe bi du cana bûye, lawikek xey bûye. Lawikî mezin dibe, vanê tev yanî te çaxê îş gûç yanî mezin dibe, vanê tev dîza terna cut bi xale va. Yanî ek bav kuştî. Bî va terna cut. Cut tam cila ewkekê nîvro rob nîvro cila talasekî re de babrisk. Ewkî dikene xalî dikene veng bin simêra de dikene çêknîgê veng pê dikeve xarzî dê Kar bû tu bi çi kenî? Çir bû? Gotiye tişt tune. Gotiye tişt tune de tu ji xeber tu dînî tu bixe dikenî. Tu kenî ye işte tiştek bîye bê em jî bikenî. Dê na tişt na dê tu yê kenî yani tiştî heye tu kenî ya tiştek bû tu yê bî ya. Î digre vê meselê vê re doyê. Lê işte veng veng em çûnî qezencê ez hatim min vê dere min bavkete veng ger kir kî son ewkê de hîn min darbe paşê lê nexist û go min mekuje va babriskî hana şehîdiyê bike. İşte babriskî lerdiyan re û ev kenî. Ha, demek ki demek ki bavkê min te kuşt, bavkê min ver gotu. Ne tey tey li xena nayê dere meydana ket babriske şehîdiyê kir işte. Na te bavkê min hal kir, tu min hal bikî. Tu çin ji min xelas bî. Na tu hesabê bavkê min bidî. De tabi xarzî te yî xort pence yani. De ez êfê bavkî xeş te heynu. Mixabin çû Erê. Vê ewkê Osman Cengiz cigê bixwîne. Erê kak Osman nivisandû tu yê ka çir bû ben Gurbeti gurbeti sadece Avrupa'da tatmadık biz. Kürtlere bir Türk biz Kürtlere bir Türk şehirde genellikle ortaokulu okumakta küçük yaşta büyük ızdıraptı. Aynı değil, aynı değil, aynı dil değil, aynı kültür değil. Yani me gurbeti me em çûn Konya jî me derbas çünkü ev dere jî derke yabancı, derke gurbeti, derke zimanî xey fexrû me bere li dere tam kir gurbetî em paşê hatin Avrupayê. Rast e yani ji bo me Kurda wen bû. Tek fexrî mesele tam tehkê diçû. Dengê Farid dîsa tune em bi şixe dewam kinî te te qala wê ewkê kir wê ailêk li ba te ji Diyarbakirê hatî yani çend sal li ba te ne na? Na sifte bê me çina ez bê me vana va çina bi nas kir. Erê. Li vê dere torne min sunet bûn. Vana jî li Îstanbulê dimanê yê. Du kes şêxê folklorê hî bû. Folklorê Kurda da. Ez barim Qurba tam nave qurbê ne birê min de vana hatin vê dere tabi hatin gund ekîbe yani bayağı govan govan derin dikişandin her kirin yani. Vê are de jî pese me şole hat çiftliga min ye li vê erdê malê min bû. Tabi xanimê min got ez em pez bidoşime. Dakî va keşkana jî hur keşirekî ve da ve ji go go ez jî warim te re bidoşim. Ve got tu dizanî go erê go ez ez dizanim. Tabi çûn ber bêriye li ber bêrî rûnişt go ez jî berîvanim go ve go zanî evke. Aynı bi xanimê me bi tevev rûniştin ez dutun. Endil Inê deve xuşê min jî hebûn. Pênc deve xuşê min li vê derê hebûn. Yek tabî nîvro ye vana jî ev kirin tu bê îstirahat kirin. Û em çeme deve xuşê mes kirî hatin mes kirin lawkî genç goya û got hûn çi dirsine got ji vana vana mirîşkin got zanî yanî. Yani hûn ji van mirîşkana tirsine. Tabi ez zana yani mirîşk jî pir tehlikeli zan yekî reş nav de nêre pir tehlikeli jî. Va kete hewlê berbê çû min min tamîn kir min wê xeber dê zanî elêxe elêxe ez paş lêk dawsî me hema tabi yani ez dî qormê wî eytin me. Na me navê kir û reşo. Reşo çend qenat vekirin Xeberdayê min ji xwe re lawik hemêz kir, min pişta xwe çexe devê xwe şû kir, min got malê min xe zanî, malê min xe ji xwe re çend li min xist ez bî bi teve gerbûnî zanî. Ez de nav siriya. Em nav siriya de gerbûnî min cikî mêz kir lêk di bin qoltixê min de ê serî devê xwe şû dûne ya. Ser diyor bin min de çin derket, ser diyor çin bazda azê walî ez nizanim yanî zanî. Tabi ez jî ende rom deve xuşî ez cîstim çûm tabi. Min got te go te go va mirîşke tu tu çima jê tirsiya ya go va çiye la go va va îsên bikuje go Erkê. Kak hemrej te hêştirme. Deve xuşe hêştirme ne da. Hêştirme ne erê. Erê hêştirme. Me telefon telefon xe dane vana. Paşê hinde li vana çûn İstanbulê jin va. Baz ene hen bi min lazim dûn min ji wan re telefon dike. Yani me ma yani mer ne me ma ji me re bişînin. Paşê işte ev jî çûne wana ji da heft sala çûn de ji İstanbulê bar kirine çûne gundî xe Diyarbakirê. Çûne gundî xe navê gundî xe Zerbiye bara wir kirine. Li wir jî xêr xêr pê nekirin meriye xe ji ji gund derxistine bana bijî çûn Diyarbakirê. Ez jî di wane de bêş bêş bêşim yani şivan tune Min jî salekê ber wê ez çûm Diyarbakirê Sarmaşık Derneği, Sarmaşık Derneği hebû. Belê. Paşê tabî ew kirin. Ez çûm tabî me ber wê ez çûm min me qurbanê xwe dana wan yani me pere welat me danê. Bêcarê ez çûm min got ez ê wana ji 2400 Üyey xe bû feqîr. Qare yani insan xe qare. Yani bağışa li me sed qayme xwarin dana wan, yemek danê. Men ez ji teyare de hatim Diyarbakirê, min telefon kir. Cengiz heyna, mo Cengiz hûn ê li İstanbulê ne, got na, got em ê li Diyarbakirê ne. Mo xêre, hûn ê li İstanbulê ne, got na, wala got em hatin gund, ji gund ji hatin Diyarbakirê. Got tu hatî vir, tu li ku ma ez Diyarbakirê me, hatî çi ma ez ben ben hatim ji Sarmaşıqê ailek heyn bim. Got dase dase got me re tu dere got em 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 hernî. İşte ender em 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 hebûne. Ev êdin hatin. Ve êdin reng evdi nas kir. Di vê navbere de Piço pak dixwast ku were bernameyê eger ku gula me tune xersê kerem ke were ma rejî ji te re lînkê bişîne dixwaze ku teva bername bibe eger gula me tunî xersê cewab kê bide em em te heyn ev kê em te heyn bername programê. Messengerê meske yekser messenger. Ma ew bike ke mane ger ew bike. Rejî ji te re ji messengerê te re ew kê şandiyê piço pak. Lînkî şandî tê gorî wê lînkî warî eger tu dixwazî. Kek Şixo yani niha tu çend mehal gund dimê çend mehal Norveç dimê? Ez niha dema nehema dema li gund me me. Dema dema falan sê ma jî li Ewropa dime me yani zivistan. Fakat ez wa dema sê ma jî zor derbas dime yani. Yani tu demiş nadî tu tey gund. Erê lor mala min jî heye, işê min jî lor heye, kur torun yê li wê dere ne. Ya va işte vê derê giran basmış dike yani. Peki kemna pirseke ez bikim ji te şinda kurkê te mîna te bikin. Wala çünkü na torne min ya heywanê xêr li ba min ene. Min min gîr kirine xudan heywan. Torun bile. Ew no jewkê xêyane. Tabi na digirine dixwazine warin tabi mektebê xêyane hevkê xêyane yani eknane. Hani ji espa hez dikin espê hene mesela maniyê hene ev pezê ye na kergê me hene culqê hene qazê hene ordegê hene yani ketine nav wê atmosfere yê Avrupa ji vir dikine zaten. Avrupa ne birê wan jî. Erê. Kek Berengazat? E Türkiye min e bikin yani ji min şuna jê bikin. Yani e war ne war her ne vî evkî te zenet te berdewam kin te vî. Babê dînê ev wexta ku min ev programa min ev kir ya ev ev ser dîr mekteb dengkirinê min. Lakî min en diçû ji min re telefon kir. Mesaj çavexê şilin. Çavê şilin. Xanimê min telefon kir wê çavexê şilin. Kes kesiyê min edin diyor diştkiye ev bûne. Demek ki. Em de tomara de ketinê ketinê diye herhalde me gîb girkirin daniye. E gîb girkirin daniye erê. Ya haydi. Erê maalesef. Yani vay jî ew rastiyeka me em bixwazin nexwazinî ek di salê me de êk vê hesretê vê ewkê êk bikişîne em ê dikişînin jî va rastiyeke em ne ji vir divinî ne ji wir divinî em ê nê ji vir nijî nê ji wir nijî Vay veng dewam dike ji me pişin de çing dewam dike çing dewam neke em vê nizanî. Osman Mustafa li pirs dike te li ku de li Norveç dime? Ez jî li Şî dime me nêzîko Oslo. Farî dengê min tu yuzî Farî? Kak Fexbîr tu navê ya. Yani tabi ez bir min tane de zayıf çünkü yani zayıf ve sağlık na yani va problema ber wê jî ew bû êdik ji internete êdik ji telefona tiştekî he şixo qena tu tane du kulama nizanî yani qena kulama Kalam kalam kidin gup ser dünya. Kaç yıl? Tu kulama Em em benda ten yani. Oy hoy dila, oy hoy dilay, beşe beşe xayin dilay. Oy hoy dila, hoy hoy dilay, beşe beşe xayin dilay. Seva xatrîn vê Ewropayê tu dikişînî keser kulay. Seva xatrîn vê Ewropayê tu dikişînî derdê kulay. Avrupa dibêm çakî sarayê her der qaxê tije darayê. Avrupa dibên çakî saray her der qaxê tije darayê. Ciger giştkay kiriye arayê bêje bêje heyran dilay. Ciger giştkay kiriye arayê bêje bêje zalim dilay. Dilo gundekî te hebûye per şîrînî per delal bûye. Dilo gundekî te hebûye per şîrînî per delal bûye. Li ber malê pepû kebû li ser paceyê helîn hebû. Kanî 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 dilo kanî kanî çir bû dilay. Spas. Spas xoş. Em jî te silav dikinî kek Kemal ji bo mesaja te û me heyna mala te ava û yengê kew silav dike. Em vê silafe ez taybetî ji te ji yengê kew re dişînim. Ji ber ku hûn însanan hêja ne. Silav rê re. Spas te xweş be te te dîsa ji qurbetê de berdewam kir. Ama em meselê Kurdê me Yezîdî jî ez ê wê jî firset be ez ê deng me jî. Erê kem hîn farî heye kem çikî ew bigir deng me tu yüzü farî. E na bir türlü na. Farî deng me tu yüzü. Osman Köse gotî êvar baş silav û rêz ji we re ji we hemiye re ew jiyana gund ve baş anî ziman ji we re serkeftin dibêje. Em jî spas dikin ji heval Osman Köse re. Spas. Spas dikin Osman. Osman Köse Osman'e me acaba Osman'a gidene. Bizim me. Tu tu me tu yüzü farî. Naye kek Fehri were nawe. Mixabin navik nawe. Çima naye nizam. Kek Şixo te got ez hetinge ji me re qalê vê meselê Kurdên me ku ji Diyarbakirê hatî Kurdên me Êzidî. Yani tabi tiştê pirê ewik te te behs kir ema ke em cika dibîn zimên Bezê tey mirî ê şerjê nekirine, gotine me şerjê kir evên vanêk seyik bixinê dikine. Erê. Veng mirar ji te re alîne. Erê. Yani min digo yani heytin davtin ber kuçko. Yani kuçko bixe nedixwin kuçko didan û kuçko. Erê. Niha jî Tabi niha li wê derê her tiştekî me yî em teve binî. Benê, rûn, goşt çi hebe em ê teve bikinî teve bidixwin. Heke me yanî çi hebe yanî tu ayrî xwariya me tune. Kê çi xwariye bixwe. Min li wê derê min firin çêkiriye. Firina min ê nênê heye. Min bi bi wê jinkê li wir duşxulî ja me pê pîze firin da. Pîze. Na na ji Na pîze şetiye. Zanî pîze xeş pir popüler bûne yani. Yani ve pîze birin gundê Celabê. Erê me kir erê eynin bire bira. Yani tu sıkıntıya erke tune yani tu bê ne ne ê navê yani. Her tiştekî bernamaye. Yani rehet jî. Na kak Şêxoyî bazê veng li gundê klîp na çetike vîdeo li tikşine ji me re ji dise kişandin emîn herhalde Ahmed Avar yekî din eye. Erê me ser dinî. Rokê rokê ben malê xe jî wê çiftligê xe jî wa malbatêk Diyarbakir li ba te time wana jî mesela rokê veng yayîn ki bike bikişinê wa pir rind be kak Şêxo. Na Li vê derê niha çiftiyê min li ser niha dönimerd e. Di ber di ortê çiftiyê min re çemî tere çem. Çemê tere. Ez 500 metroy di jêr gund re me. Cila qê evkê me. Min erdê min elektrik tune tabî min güneş sistemi kiriye. Güneş paneli kirine. Yani bi ro, bi ro ceyran meyte. Ceyran jor ayten, jor temin. Evet, bütün makine şir, dalgıçı ave, bire de ave koştu bütün may buzdolabı, buzdolabı geçti ki Bir ceyran. Ceyranı rona. Peki têre dike kek şon? Fazla fazla. Fazladan dike yani. Hin fazladan dike. Yani memleket ki mina vî memleketî me yî roy xe pir pir bi gune ye mere rawe pere yani pere bide Rusya bide İranê elektrikê jon bi pere bisîne. Tabii. Pir eyb e yani gerçekten pir eyb e. Yani li memleket me ji mişoreta birî yek du hevalê çêkirî te ji behs kir Hevserokê me yê HDP qulekê berê Mustafa Çakır jî pewê şeklê ew kaxê heye çekirî wî jî weng darê danane wî jî weng ew çekirî yani va jî tabi ew keke alternatîfeke minak tewê him yani jê îstîfade jî ceyranê pere ceyran sandine ew ke nakî kembên mesrefê wê tune. Yani. Ez dîsa vegerin farê dengê min tu zî. Belangaz? Nare dengê bir türlü nare. Dengê nare nare nare. Dengê nare. Em em çirek nî em ji ew ke ji heval Necatî kilamekî Kilamê gavê din ji te xwestûn ew kê heqeş xwestû kilamek gotû na ji min bîr kire ma. Kiraza me ne xwestû. Erê de ma kek şixî siraet ke tu dewam ke. Dengê farî jî çêbû em ew biknî kerem ke. Tamam. Kiraza Dengê min te. Çi Dengê min te Necdet. Erê deng dengî te farê. Tu devam ke istersen Farî. Erê tu devam ke deng na tê xere. Em ê deng te tu zil devam ke tu em temen nakim tu berdewam ke. Er er tê ye. Dengê te tê. Tamam. Ama ama Barankaz ha Cemidi na tamam. Ben ben noise herhalde. Ben noise. Ma deng var ma re bicem daro. Dengê te tu na devam ke Farî. Dengê te tê. Na xarzî tu tu hesawî ve bidî ew jî vê care bi şora yanî bi şarekî tene qarşî hev di. Erê. Xalî du xalî du meke meke xarzî meke ez bi rengê dakê te me Şeva sifte qesasê bavê te me Xarzimeke ez xalikê te me Ya xarzî dê Nabî nabî xalo nabî Sormer tale tevli bavî Meznê bimrin çûkê rabî Xûna kuştiya batil nabî. Bicere xalî duyê. Dê meke meke xazê meke Mibseyî sê ez pê xeke Jinka minan pêja xeke Keçka min biqa keçka min biqa Keçka min bi eyala xeke Lawke min bi xilamê xeke Were xerzê min kir tu li min meke. Îcar xerzî dê dê nabê nabê xala nabê şeva sê pêra dengê jê bibî bifabê xehelînî. Ew jî lê dere êfa bavî xe eytine. Yanî xale dikuje êfa bavî xe eytine. Spas yani pir Vaya destana ke anca vana çar qitana jê xelas bû. Îro teng programa yani erdî derdê te programê te qet ye. Şale em roke din boynî internetê te jî hîn pir baş bû vê meselê pêşê dikat ke. Çünkü mesele gerçekten heke balkêş e hevalê jî nivisan. Ama îro internete te qut dibe çima nizanim kak Fexrî. Erê em devam kinî kiraza me me dixwazin ji te heval Necatî. Erê pîzdê ve ez ê kerem bigîrim. Kerem ke. Kiraza me me çi xezal e ji ber nexweşî nale nale dayê Tirkan bi qurban e ji nexweşî terane û derman e dayê Tirkan bi qurban e ji nexweşî terane û derman e Kiraza me me kiraza me me dayika û ser dayika heme arpi malê nexweşî keve telek pûrê li serê nemay arpi malê nexweşî keve telek pûrê li serê nemay telek pûrê serê nemay. Kiraza meme şirin dike bangê ose heme dike temeke xel wana dike tevî tükana minî biçûke temeke xel wana dike tevî Türkana minî biçûke Kiraza meme kiraza meme dayika ose dayika heme arpı mavi nixaşi keve telek puri serinem may telek puri serinem may. Spas. Spas hevalê Necatî sebte te xweş be û me pir cara gulê nayê ema em ê her kes ji vê kilamê hez dike û meriv dixwaze her carekî ji gulê ne sewta te xweş be. Em bername nêzîkî saet saetek çend pêş deqe em dewam dikinî. Em ê din berva tevabûnê ternî ez dixwazim kekê şîx ji me re çi bêje, qalê çi bike berî ke em me program negirtî. Ez basê wa Kurdên wê aileyê me yê Kurdê Yezîdî bikim. Kerem. Na li Norveç çend Kurdê me Yezîdî li ba me dişxule yanî li doktorê me de. Na serbest e tabii. Rojê ez li ez li vir bûm yani ez li gund bûm ji min re telefon kir. Îngê jî tabii ba qetlîama ew ke bû Şengalê. Daişê tabii ev kir û yani pir yani bû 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 war pêtir bîsiyên ketû ya. Lê dere lê ji min dengem te ve ne? Her her deng tê da. Lê ji min telefon kir go go kek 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 şixo go ez bike go babê min aile me hev go hatine Diyarbakirê ribîn hatine vira wê li çolene go yanê derek lê bimênî rakem tune. Go cî dilbat heye go ma warin bat e. Mo ma hema warin. Em hema ma warin. Dîla heme. Li otobüse niştin direk hatin. Min çû ji meqesê me ev keyna. Belekî. Li wir eynan anî. Sê pênc mere pênc mere bûn. Bava dake dake yani du yani pênc merme. Tabii vê çikliyê min nav bûn jî xwaniya min hebûn wê dere. En erdê xwaniya min nav menê malê min. Min eynan nikirine wê dere. Hevalkî me ji em çê yaylê kute Doğan heye. Doğan Doğan îna tensê rahatsiz e. İnşallah Xwedê ev kê pê de. Xwedê şifa pê de Doğên silav dikirî li vir. Erê hat tabi bîstiye hatina bê derek ve Kurdê Mêzdî mêzdî hat bi motor hat bi arabê hat du berxê anîne du berx bavir. Mo çima go vana ji ma re şerjê te got anî. Wê dere xanima me derî zanî. Çünkü ev jî aşırı pirê milliyetçi ya, pirê milliyetçi. Û mesê ku ji gunê me kesekî tiştek nanî, kesekî kilo tişt jî nanî. Û dovên ta ji yolê ku te de hetê vê dere du berxey nanî. Tabii me ji got neyse me got navî xanimê yani navî babe Elî yek jî navî jî dî Şem e. Ew me bi navî lakî wî jî yek şîr e. Ew jî şîr e. Mo şiro berxeyekê şer jê ke. Û min got em ê dîvar wan em ê teve bixwinî. Got tamam. Wana şer jî kirin, post û çe kirin. Dîvarê ez xanimê me ve em çûnim dora em teve binê bixwinî. Em ser sofrê rûniştinê min mes kir şemê li me mes dike ama yê nê naxe. Mo şemê çir bû xêre tu nê naxî. Got kek Mehmet got ez tiştî te re bê mo bê. Got seftehe got heyetê me de seftehe got yek hene Müslüman got teve me nên dixwine. Yek Sunnî ye. He? Yek Müslüman teve me nên bixe. Erê. Yani va tabi tensi tuhafa mişu yani tamam. Me go em insanî yani em insanî ama em Kurd jî dînî te çi dema be yê min çi dema be em yê me eleqa me evde nake ne me ne. Yani. İster her ya çi tu çi dî be ama tu insanî be Kurd jî ne yani tu insanî. Me go şivê te çêkirî min ez ê bixwim. Yê min çêkir ji te bixwim. Paşê em çûnê me yani eka îzna wan teva bû em çûnê xwînê me gan maka din dirêj kirin nekirin îzin müsaade nekirin yani dirêj nekirin. Ji me çûn yena li Almanya ne yani her me du hefte jî sê hefte jî illa gel min bigerin. İlla gel min bigerin yani ha. Evet. Evet. Ê wallahî ew kî bo mala te ava ve keskete zêde ve ku te xudilxî weng li însanê weng kiriye hevalê me ku qilekê timen Silêmên wan jî behs kiribû nivîsandibû. Evê naver de Hesen Yildirim hatiye Hesen Yildirim berwêj hatibû bernama me Ez bêjim ji Kurdê Elazığê ji Kurdê Malatiyê em silavê xêr ji ew re dişinî. Ji bo berenga ji bêm Xizir Axbînê te ye min tu niha nas kirî ji qulakê re te ye. Em silavê xwe ji Xizir re jî dişinî. Berenga ez dengê te tê, dengê min tê. Ez jî ez jî gelek Eger ku dengê te tê xersê dewam bike em ê berva tevabûnê ternî çi dil dilê te heye ji Elazığê ser serî serçava Hesen Kek Hesen çi dilê te de heye kerem ke bê berengaz. Dengê kek Fexrî îro nabe. Mixabin maalesef. Maalesef nabe. Em hingê ew keka me heye klîbek me heye kek Şixo ji me re şandibû. Em ev ser din hûro kişandiye him li gund çend kesê em bên pez bi xwe dikine. Ez ê paşê ji kek Şixo bipirsim ama Kem siftê gula wê ew kêm nî. Va va beze celebe eke erê va dera na vê derê îsal baran tune. İşte ne hayvan bir şey. Bakalım şerbe yani. Murat merhaba. Şerketi. Rindê rehetê. Ez jî rindim sağ olasın. Peki çi ne şivaniyê rehet e zor e çi ne? Zorê rind e jî jê hez dikinî. Ne? Meslekê rind e. Erê erê. E ama îsal çayir çere pir tune ez bême. Cere tune çirkin nizanim xe Xwedê rizqê wî nabereqe. İla ki ya tabii ki ila ki. Ya rojê boraneke bi. Peki. Onun narna çole ne inda? Ne çerine û hata xerman jî nare. Venge. Ee, peki gör falan hey? He. Tu nebir ne mi? No no tu nebir. He, kuş yevi non herhalde. Kerim de hani mal işte. Eri. Va dera araziya Şelebê işte karşı me li hêda peşe nede kilometre eva gunde bildik heye, kutube heye, incovê li vê aze ye. Ben hîn wova çûyî işte Celika yayla ku tê Qereje Dağ vel vire. Erê va bölgê me genelde pez xwedî dikine. Peki. Erê şivana me jî gê ji gê ji gundin e. Pirî xwe ji gundin. Erê. Peki Murat Gundem gundemê boş bûne. Hani? Kes nama. Avala te jî çûn. Avala me jî çûn kes nama. Peki te ji wan re tiştekî bî dixwazî tiştekî bi wan re bî? Wala ji wan re çi ji wan re silav me silav dikim ji wan re. Gel silav be. Va kanalê me va kanala jî kanalê me Anatoliya Navîn yani va gunde me bira bölgeye me İç Anadolu. Erê zaten însanê me yani va li va gune me re yayîne dike. Erê te de te ek bikî di YouTube de falan te ek bikî ne te te gulê ne? Erê aha. İşte va karşı me yana jî celebe. Erê vê Erê. Kak Şêxo bi rastî pir xweş e. Veng car carna ji me re klîpna bikişîne, ji me re vîdeona bikişîne. Carê din te kişand jî telefonê xwe veng bigirî û bikişînî ayîn pir xweş be. Hingî ekran giyê çije bike. Te bîst kak Şêxo? Dengê min tê ye? Rejî çi bû dengê me nare? Dengê te rind tê vê Dengê min Tay niserewkê yani em berva tevabûnê ternî Dengê te tê, dengê min tê. Erê dengê te tê hîng dengê te hê em dilta de çi hê ve bê kerem. Ama dengê min tune. Ez dengê te dibîzim me. Dengê te qut qut tê yeşte. Dengê te nata me qut qut tê. Şore xey paşî bî, gotina xey paşî bî em bername tevek nera. Yo vê Silav hurmet ji her kesî re her pir hatira me hene li qulekê dor aliyê me giştka yani gavê dinî Ana Kurkiye Qirpingare vana jî mîna me li wir diman pir bîranîne me hene bi wan ve yani xatira me hene bi wan ve êmega me pir derbasa hev dibû İnşallah tare nare yani ez weng duyunime ki pir pir jiwana îro ê xwedî heq û mafê me Kurda derdikevine piştgiriyê dikine. Wexta em hatin jî li vir sala heştî şeşa Futbol takımık çêkir EF herhalde navê xwe ew bû. Ra beraber işte çend roka ji wê şiva konsereka Michael Jackson çêbû. Ez vê vê bêjim va hatireka rind e. Du rûye ser ev. Yani rokê cumartesi pazar. Yek 52 000 kes, yek jî 54 000 tevê bûn. Yani seyirci olarak. Evet. Me. Teneke top dikirin lê de. Yani e içecek kola, fanta, şişe, şişe ve junuba têne sandinî. Me vê re beraber işte ew difirt dibên çi smirgos yani ekmek arası değil tişt yani basit Ekmek arası yani. Me dirya keçkeka ma Kurd ecer zewicî lê bave bû lê xaniyê xê boş bû. Me di dirya da se tiji teneke şîşe kirin. Se oda giştik. Ciwa îro jiwa tenekana jiwa şîşe pir derket îro yani işte sore heye sarmaşık hebû vana piranî wana wê çaxê Yani ez li vir naxwazim heta heval we eva Dengê te zaten Malê kevn tê de pir e. Erê. Ê mega van tê de pir e. Yani ew jî li ser hezkirinê welatî xete, ser hezkirinê memleketî xete. Ji bo wê em gîştik Bi wê hesretê ne em dixwazin li welatî xwe bin, kar bikin, bi zimanî xwe deng kin. Erê. Kek Ahmet. Kek Fahredin Gorê min. Bi wê eşqê me yani ez ne insanek welatî xem me aşiqekî insana me aşiqekî insan xem me. Bi vê gotinê ez her kesî silav û hurmet. Em spas dikin em jî te silav hurmet ji te re jî zor spas. Kek Şixo dengê min tu wîzî? Ez dengê te dibîzim e. Yani. Em ê dengê te tu wîzinî tu em ê kêdin programê tevaknî em dixwazinî tu Gotinên xê paşi bî em programe tavakirin bidnî. Ez du şora bim, ez du şora bim, ez yani ez bi rastî program ke xweş bû, bername ke pir xweş bû. Kek Şêxo sözek do me, sözek do hevala xe çend pezê ji me re özel kirine bêsî em jî işte vê îsal veya îsal ne û xerecî salê tene Em gê hernî gundî celebe î li derê ji mer qurbanî kî şer jê ke. Em gê tev di rûnê li wî çiftîgê te li wî gundî delal em ê rûnî kêf kî bikinî. Ça bi çar çava li bendê wî rojê nî ez vê bêm em bi navî xwe em bi navî hevala xwe. Îsal ne û jî salê tene em ê êdin kesîn werinî. Na na îsal îsal bi ez ê êne ekê min tahmînê min îsal bi. Yani te çi tahmîn kiriza tu rahij bi. Heval Yavuz wî jî gotibû go min sir de got ez kavirkê ji wer şer jî kim. Heval Yavuz got wela kavirek bi me nake. Min ji ez ji wer tanekî şer jî kim. Nê. Erê. Erê. Tere İnşallah. Pekan teve. Erê. Ez dixwazim hem hem pir be hem gir be. Hevala kilê çalışmıştın giyo silav dikim. E gula menan gişta silav dikim. Eğer kusura ke me biye xereçi ma efkin. Eme ez yalnız gönüllü ez ez bime muhabire evke pekane. Pekane ser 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 çava em jî em ê te dilekî şa qewil bikin. Canî ve çînya xwasiye. Ez demirê ve dame. Spas dikim ji we giştî re. Em spas dikim. Spas Em jî spas dikinî berî ke ez kem bi dawî bînî ez dixwazim bipirsim şixo celebê çend yaylexe hene? E? Celebê çend yayle hene? Yayla me yaylê birê berana yayla yayla me zaten a yayla milomere kalî kalî min e. Niha qe em ê tê de rû nanî tabî me li wira ciştiye. Êvek di jî yayla dede heye. Ev jî boş bû kes tê tune. Yani min jî xwest kes bipirsin kes yayla rû tune rû nanê na. Ev jî melk dudê tê de ne. Yani se çar yayla me hene yani. Kek Yusuf suçu te ev ez bîr kirim Tam te ji bîr dikinî em te îlla bi xer pewnî kek Yusuf. Hevalê mesaj dişîne te programeke rind bû em jî spas dikinî ji ber ku we program û pê qayil bûn we eciban. Em spas dikinî. Heval Necatî tê tiştekî bê kilamekê dawî bê tîk bê çi? Na na ez ne yani dedim bes ez spas dikim. Gerçekten program pê xweş bû. Teng teknîkî heta bûn ama em carê din ên baş hazir bikinî. Hem boy kek Feqrî jî çewrik nexê pir xweş e hûn înşallah rojeke din em ê nîvan kinî wa çewrik ne jî guh bi ser binî. Ez pir spas dikim ji te re ji Pekan TV re ji nîvanê me yê deverê re. Spas dikim. Ez jî spas dikim ji ber ku program bi tevlibûna we em bêjin çend û hunara we xweş bû geş bû û nîvana jî lê guhdar kir. Em careke din dibêjin mala we ava ji ber ku hûn tevlî programê bûn. Em gehiştin dawiya bername ya me hatin paşiyê bername ke bi lehça Kurdên Anatolê navin bê. Ji ber ku rexne hinek li ser wê jî hene te hûn çima bi lehçê me deng nakine. Heta bernameka din bimînin di xweşiyê de em hêvî dikim dilê we bû. Yani hedefa me jî ew e ku yekcara wen gund gund hevalên ku gunda bidin naskirin mîvanên ji wî gundî ji wa gundana hûn nî him gund bidin naskirin him jiyana gund em bibinî pirek yani kopriyek di navbera Ewropa û gundên me de vê gavê bi xatirê we û bimînin di xweşiyê de şev baş. Ez berî ku min tewa negirê hevalekî me rejî heye ew jî alîkariyê me dike ez bînim ser ekranê Hakan spas mala te ava ji bo Spas magera. Spas. Ê baş e de tu dikarî bi dawî bînî Hakan.